Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato tu. Dîsa jî bernameyeke din ji bernameyên Qamişloka Evînê. Mêvanê me yê vê bernameyê helbestvanê Kurd Taha Xelîl e. Bi xêrhatineke pir germ ser sera ser çava Taha bi xêr hatî. Bijî spas ji te. Çava tu jî bi xêr hatî. Spas spas gelekî. Ez ê nizanim yanî ne ku ez ê nizanibim bibêjim lê şêweyê ka mirov çawa bibêjî jî carna zor e. Aniha wisa em ji xwe rûniştîne li Qamişloyê wilo li hemberî hev di bernameyeke carê mesela li Amedê bûm, carekê li Dihokê bûm, lê vê carê li Qamişloyê. Ev çi rastî ye, xewn e yan baweriya te de? Yani baweriya min de ev na ne xewn e, ev Xeyal e. Na xuşikbûna Qamişlê ye yani. Qamişlê ya ku zarokê wê pêv hatine girêdan bi zincîra ve. Yani rêçikê we talî çawa bibin wê berê xwe bidin Qamişlê. Yani hege Heke berê digotin hemû rê diçin Roma, dixuyê va sala wê hemû rê biçin Qamişlê, wê bêne Qamişlê. Belê. Taha em herin aliyekî din îca. Hinek zeviyên din, hinek vekolîn, hinek li xwe mikurhatin, hinek jî destpêk. Ji xwe destpêk bi erebî bûne a Taha Xelîl. Belê. Ew destpêk çawa dest pê dike? Li gorî kitêbîra te hewldanên pêşî, gavên pêşî ber bi cîhana helbestê ve çûyîn ji ku tê? Ez dibêjim destpêka min ku min dest bi helbestê kir bêtir rengek ji rengê xwe anîna ziman bû. Ez xwe bînim ziman. Xwe derbibirim. Xwe çawa derxim, çawa bêjim yanî ez kî me, ez çi dikim. Eva hanê min xwest ez vêna pêk bînim lê min mir li hev nehat. Ez dibêjim cara yekemîn ku me têkeliya min bi helbestê çêbû me helbestê Mehmûd Derwîş xwendin. Kêfa min ji wî wextî jêr hat û tê bîra min helbesta yekemîn di jiyana xwe de ku min nivîsand min ser Felestîn nivîsand. Tesîra Mehmûd Derwîş bû. Di wê demê de di wê demê de belkî di bîreweriya min de wek zarok yani belkî emrê min 11 12 salî bû. Min digot belkî helbest tenê bi erebî tên nivîsandin. Yani tu carî neketibû xeyalê min de ku helbest bi kurdî tê nivîsandin. Min dîlok dibihîstin, min stran dibihîstin bes wek helbest min digot belkî bi kurdî tune ne. Ê baş e em bibêjin a kurdî hay jêbûn, bi servebûn. Guhdarîkirin ew kînga hat. Yanî te got ji xwe min nizanîbû ku heyî ne. Belê. Kînga îca Taha Xelîl em bibêjin helbesta kurdî nas kir. Ku heyî ha. Helbesta kurdî min nas kir di dema ez çûm unîversîtêtê. Dema min çû li Unîversîtêta Şamê xwend. Wê demê ez ketim rewşik dî de. Yanî min li dor xwe xort dîtin, min ciwan dîtin, min dî behsa cegerxwîn dikin. Min fam kir ku tiştik heye navê wêna helbesta kurdî ye. Hinek bi kurdî jî dinivîsînin. Min dest pê kir ji wê demê de. Yanî di salê 80 û çend çend sal. Dest bi naskirinê kir. Û ne û min nivîsand jî. Wê wextê. Di wê wextê de min nivîsand. Me bes min çi min kurt dinivîsandin û min berê xwe wê demê bêtir min dixwest ez strana binivîsînim. Min stran dinivîsandin min digot min da dost minî min hebûn hevalnî min hebûn evê ku stran ma stran çê dikirin. Min ji wa re dinivîsandin gelka jî ji wa distran hinkî evê nenas bûn yanî li gor rewşa me yanî di cewê cewê unîversîtêtê de bû. Heta. Heta piştî Mihemed Şêxo vegeriya ji Îranê û têkeliya min wîna xurt bû wek şexs yanî rabû wê demê ji min xwest ku ez jêr strankê çêkim. Dema ku ji min xwest min rabû min stranek ji Mihemed Şêxo çêkir. Dema min dixwend jî berî ku Mihemed Şêxo bistrê wextê min jêr nivîsand û min xwend negilkî diket serê min de. Lê piştî ku wî nastira min dî bê çiqas helbesta kurdî xweş e. Ji ber a te bû yan? Na. Belkî ji ber dengê Mihemed Şêxo, ji ber gotin ji hev derxist. Kîja stran bû? Ya ku dibê meke girî û melorîne. Meke girî melorîne. Ji wê demê de ew di 84 de bû. Piştî 84 min dest bi bi rengekî normal min dest bi nivîsandina kurdî kir lê min belav nedikir. Yek jê derfet tune bûn. Di do jî heta roja îro jî yanî rengek ku min pê nivîsand Me ez karim bêjim rengek ji ji nûjeniyê tê de hebû. Ev yek di do ji ber ku min dest bi ya erebî kiribû bêtir ez bi aliyê erebî hatibûm naskirin. Lê di he di hem demê de helbesta min kurdî û erebî ji hev qut nebûye yanî min bi hev dûr dimeşand. Lê ji bo em bibêjin mesela gelek behs dikin ku em erebî Asoyên fire, ferhengên fire, perwerdeyî, hînbûn, dibistan, mamoste bi giştî zimanê perwerdeyî ye. Yanî wek ku ji kurdî ditirsin, wek ku ji alîkî din de jî wek ku wê kurdî têra wa û derbirînê û xweîfadekirina te behs nekir, wek ku wê têra wa neke ji ber wê jî berê xwe nadin wî zeviyê. Yanî Wisa bawer dikin ku têrê nake. Tiştekî wisa mirov dikare bawer bike. Na, na, ême di baweriya min de ev gotina hanê gelekî şaş e. Ji ber ti ferhengok ji helbestê re navên. Dema yek helbestvan be, ti va gotinê ku haka ez û te pê diaxivin, haka ti ti ferhengok pêşiya me tune ne yanî ku em pê diaxivin. Hege ti helbestvan be, ti eyn bi va gotinê ku ez û te haka pê diaxivin, em ê vana bikin helbest. Yanî helbest ne mana wê na ku ez herim gotinê şaşomaşo yan xerîb ku kes jê tê negihêje bi çi ye yan fêm neke yan jî di bin navê nûjeniyê de wek ku nav lê dikin yanî di baweriya min de ti ferhengok ji helbestê re navê helbest ew e helbest ya ku tu karibe ji gotinê xweşik û piçûçik û gotinê evê cadê yanî tu hege te ew kir helbest manayê helbestvan e lê Ew îca wek dibêje mesela hicetê ye yanî ji ber wek dibê nizanin sobayê bikin îca dibêjin wela mesela nizanim çî min tune yan hewlo. Bes taha tişkî di jî divê di vê xala a erebî û kurdî de. Ji ber te dî em li vê cografyayê li vê parzemîna me a rojava ev wê ev munaqeşe her bê kirin. Belê belê. Mesela ana li bakur mesela tirkî û kurdî wê bê kirin. Li alîkî din farisî û kurdî. Li ba me jî wê ev pirsaya gurtir bibe, 100% em bibêjin û hewcedarî lêkolînê jî ji xwe di berhemên ku danûstendinê xeyala kurd, êşa kurd, trajîdiya kurd, sosreta kurd, komkujiya kurd û bi erebî ne ew alîk. Heta di hundirê wan de helbestê we jî ê ku we bi erebî nivîsandiye. Lê. Kî biryarê dide li ser wê kêlîkê ku ev helbest erebî bi ya kurdî be, ji bo yî kesê ku bi kurdî û bi erebî dinivîsînin? Yanî ez dixwazim ji alî hest de ez bi xwe tê bigihêjim. Ji ber min nenivîsandî ez dixwazim wê ya zeft bikim ka çawa meselen tu bi xwe tu zane ana vê ev bi kurdî bi yan ev bi erebî be. Tamam. Niha ez ez ser tişkî bêjim. Niha li ba min ez mesela xwe şexsî dibêjim yanî ez tecrîbeyê êk her kesî min neşopandî. Li cem me heta dema ku ez bi erebî dinivîsînim hisê min xeyalê min kurdî ye. Bêtir ez bi aliyê kurdî didirim. Yanî ew rihê kurdî di helbesta min ê erebî de ye. Ew xeyalê min ew ew sûretê di serê min de hemû kurdî ne. Yanî bêtir dema ku ez helbestê bi kurdî, bi erebî dinivîsînim tu dibêjî belkî min wergerandiye. Baş e ev dikare sebebê wê meselen zaroktî û gund bi yan? Bêguman wilo ye ji ber yanî ê me ti ti ew ew em bêjin înstîtût yan jî unîversîtetê me yê kurdî yan jî ev cê ku me lê ziman û turasê xwe û me ev nexwendiye yanî negihayî ber destê me. Me zimanê xwe wergirtî. Me zimanê xwe ji dayik û bava girtî û ev çend stran û dîlokên li dora me ne yanî. Ev e mesela me. Ji bo wilo ey be ez dibêjim mesela. Hisê me, mesela şi'rê me, mesela giş tê girêdan wêna. Yani em piçûkaniya xwe Kurdî xwedî bûne. Rast e yani niha ferqa me, cudabûna me û ê bakur mesela. Ê bakur di mala xwe de gelek ji wan bi zimanê Tirkî zor li wa bû heta ku diaxivîn. Ê we hinek şûştin di hundirê wa çêbû. Ê me ev şûştin cem me çênebû. Yani ê me jî yasaq bû, ê me jî nediştin dibistana bi Kurdî lê li malê xwe me bi Kurdî Yani ji dibistanê ziman nehat malê. Na. Li hewşa medreseyê carna carna jî sefê didima. Min ne me hişt û ne ehlê me hiştin û ne bav û dayikê me hiştin. Ji bo wilo ew his û ew ziman, ew xweşbûna ziman li ba me ma. Yani heta carna jê hege me ji jineke ereb re, ji jineke ereb hez dikir, me di neqeba xwe wê de me bi kurmancî me jê digot ji te hez dikim, me ne bi erebî jê digot. Me bêtir ew hisê xwe bi kurdî derdixist. Belê. Lê mesela gund bi xwe yanî ew jî mesela anek Taha Xelîl tu bi xwe mesela li Qamişloyê ji dayik bûbaya. Yanî ew ew mesela fikirîna bi kurdî, hestiyariya bi kurdî a ku di erebî de xwe dide dest. Mesela tu dikarî di hinek ezmûn û tecrûbeyên din dijî wê ya bibîne yên nifşê we yan na. Yan li gorî em bêjin ka ew zarok çawa raştî yê wê ferhenga a ku derdorê ji ber te te behs kir te got zanko manko tiştek tune bû. Yani niha te mesela bi Qamişlê bi girê da yani heta Qamişlê wek bajar bajar wek wek gundkî Kurda ye yani Qamişlê ez bawer nakim ku ew bajarê mezin ê ku karibik yek Kurd di nav xwe dibihilîne. Ya ji ber çand û hinera wê nav xelkê wê Kurd in. Dîsa jî ez bawer nakim wê karîba ew bandora mezin li me kiribaya. Yani nifşik heye mesela nifşê ku bi erebî dinivîsandin belkî bi kurdî nenivîsandin jî lê rihê kurdî di helbestê way ê ku erebî de hebûn yani. Ev hebû li cem me. Bes na bajar li ez li bajar ba ma jî eynî wilo. Eynî ba. Ez bawer dikim wê eynî wilo ba. Mesela tu li bajar ba, tu li taxekê ba. Mesela Piraniya wan ne Kurd bana. Wê yanî hinek tişt wê winda dibin. Yanî ev niha tu behsa tişkî dike nebûye. Ez nizanim. Ez ji bo wilo jî ez nikarim ji te bêjim walla na min li ber xwe bidaya û nizanim çi. Bina belkî sihiliya ba me û belkî min nizanîbaya. Na na ê min mebesta min li gorî tecrûbeyên yên din yên nifşê we yê ku bi erebî nivîsandine û zeftkirina wan kêlîkên kurdî fikirînê di helbestê de ji ber helbest jî mesela pir hestiyar e. Ev vedigere malê venagere tarê. Yanî Meselen tê bîra min li malê çîrok û çîvanokê ku ji me re digotin teyrê sîmir û nizanim çi û xeco û siyamend û û nizanim hişê wê çaxê. Ev heme ev ji me re digotin bi kurdî ji me re digotin ew xeyalê hanê bi kurdî ave dibû tareyê hege tarik ereba de ba jî wê tara ereba nikarîbû zora çîroka Sîno û Gulê û Hedadê Misirê û Sorkilê Solkirê Bexdê û nizanim çi nikarîbû zora va bibiraya cem. Di hundirê helbesta ez ê pêşî a erebî û hinekî bipirsim ji ber tecrûbe jî berfireh e. Mesela em bibêjin di hundirê vê helbesta Kurdên erebînivîs de em ê wisa bibêjin. Kîjan xalên hevbeş dikarin wisa bên girtin? Yanî em ê nifş nifş bêjin ha. Mesela nifşê we bibêjin. Hetanî kîjan radeyê dişibe hev? Em wilo bibêjin. Nifşê me du reng hebûn. Rengek hebû ev hat hat girêdan bi bi tevgera siyasî ve. Nifşê me kesên ku bi komünîsta ve girêdayî bûn bi rastî xwe girêdan we û helbesta xwe bi zimanê erebî ve. Şêwe. Ji ber Wê demê tevgera siyasî da xuyanîkirin ku ew divê her tiştê xwe di aliyê ereba de bin. Ê ku nêzîkî tevgera kurdî bûn di wê demê de lew ku bi erebî jî dinivîsandin hisê wana bêtir bi kurdî di helbestê de hat xuyanîkirin. Yanê ez bawer dikim evna meselak hat girêdan bi çerçova siyasî ve. Û di pirsa em bibêjin derbirînê bi xwe de yanî em bibêjin Êşa Kurd heye, xewna Kurd heye, trajîdya Kurd heye, jiyana rojane a Kurd heye wek bindestî. Ew li ku bi cî dibe? Ev yan bare yan jî haleta Kurd bi xwe. Di helbestê de ha. Di helbestê de haleta Kurd her heye. Yanî ha insan baweriya me de ha. Insan ku behsa haleta xwe neke, nefsa xwe pêşî, nefsa rihê xwe nikare ser kesekî dî binivîsîne. Yanî me xwe dixapand dema me ser Felestîn nivîsand, me dema li ser nizam çiqa me xweşik nivîsandibe. Yanî hinek ji xapandinê bû, hinek ji tewlazî û şareziyê bûn û ka vam şarezen û vam xurt in û nizanim çi. Lê bingeha wê, kwîrbûna wê, hisê wê, rihê wê na pûç bû. Tiştekî din heger em hemî tiştên heyî bidin alîkî, em helbestê, helbestan bibêjin ku bi kêmanî ji 80 û vir de em wisa bi destnîşan bikin. Em wêya jî deynin aliyekî û evên din em şanî kesê nekin. Em bi tenê bibêjin ev helbesta ku bi erebî hatî nivîsandin bixwînin. Gelo ewên ku wê bixwînin wê rewşa Kurda di wan sala de tê bigihêjin çawa bû? Wê li cem hinka bibînin ha. Wê li cem hinka bibînin. Yani ez ji te re mînake meselen bêjim niha ez naxwazim behsa nava bikim. Mesela ez ê mînake ji cem xwe bînim. Di 82 de helbesta yekemîn me di rojnama Tişrîn ya Sûrî de min weşand navê wê na Qiyûd Dotmam. Me ev enwan dabûye de. Me ev sernivîs dabûye. Yani hisek li ba min bû ji bo tenê tişkî Kurdî derbas kime de. Eyn got wilo eşkere bi yani wilo bêl ser masê jî. Dotmam xist, gotina dotmam min xistê de. Heye ev heye. Heta ya erebî wê demê lê vegere me îca fen û fîta me ji xwe derbas dikir carna em em bi ê wek dibêje ê ê ê senzûrê re dilîstin. Me lîstikê xwe dikirin yanî em çilo bêhna kurdiyeta xwe têr derxînin. Ev hebû. Belê. Daha kam tişkî guhdarî bikin wisa bera bêhna me pişkî vebe. Tê çi ji me re bixwînî kurdî erebî? Ez niha bi kurdî dinivîsînim bêtir û bi rastî ê min berê min li kurdî ye û ez ê bi talî ez ji yek erebî bixwînim. Fermo. Bes niha min yek nivîsandiye ez Yani em car din bên em nabên ê erebî nivîs. Kî? Taha Xelîl helbestvanê Kurd. Na ez niha jî li xwe nanerim erebî nivîs, erebî nivîs. Na, êm ez niha jî li xwe nanerim. Baş. Na. Baş heta te xweş be. Heta heta kesê ereb dema ku niha ke hevpevîna carna min çi dikin di rojnameyê xwe dibêjin şair el kurdî, dibêjin helbestvanê Kurd yanî na. Belê. Ez niha helbestkê bixwînim niza guzlikê min ketin ku di. Ey wextê mero bê guzlik li wa biger mero wana bîne. De fermo. Te guzlik dî? Tamam. Helbestek min çi kiriye, min stran jî çê kir û helbest. Navê wê na sê kulîlk in. Stran jî heye. Stran jî heye. Yani ew helbest bûyî stran? Na. Aha. Stran li halê xwe min navê kir sê kulîlk in û min helbest jî nivîsand. Belê. Ew jî sê kulîlk in. Stran çawa bi sedeqakê stranî derbas nebin. Yani stran amadeyî ana. A û di dronahî derdikeve jî. Dengbêjik heye navê Mehabad. Distrê. Sê kulîlk in. Tê bîra te serê wê wilo. A. Dibêje Dêrsimê bixemlînin Sekîna kevok e. Ji awirên Şêx Seîd vekin dîrok e. Li ber dilê Elî Şêr Sekîna biyok e. Sê kulîlk in. Sê çeleng in. Sê kulîlk in û sê vedeng in. Leyla û Fîdan ji bo we ye dîlan. Ey keçên Edûlê şîh şîha hespan. Dîlana we li dar e ey bûkên Kurdistan. Sê çeleng in, sê kulîlk in, sê vedeng in. Ev yek ji hinek ji stranê. Belê. Belê. Helbest jî heye. Ana jî sê sê kulîlk. Sê kulîlk fermo. Xwe ji rê bidin alî bera bûk derbas bin. Xwe bidin alî. Xwe ji heyvê bidin alî. Bera hina porê Sekîna ziwa nebe. Xwe ji dîrokê hinekî bidin alî. Bera kenê Leyla ziwa nebe. Xwe bidin alî ji wêran stranên dirêj. Hinekî xwe bidin alî bera Leyla li ser siya cûdî şipiya be. Xwe ji dilê xwe bidine alî ji welatê xwe hinekî xwe bidine alî ji çemên xwe vaye vaye hechhecîkên me vedigerin vedigerin Dêrsim û Amed. Îro. Miriya xwe bi Seyid Riza xist û pirsa Parîsê ji min kir, Parîsa xweşik. Min jê re got, Ho kalo! Sekîne di camê wê re derbas dibû û caman silav jê re dida. Dema. Di ber çemê Sînê re derbas dibû, Sîn diçû pêşiya wê, du gulî jê re dihûnan. Gulîk wek dirêjbûna Dicla bû, yek jî wek evîna Ferat bû. Ev wêran e hey Parîs, hey Parîsa xweşik. Bajarên xweşik. Paytextên xweşik çima xweşikê me hildibijêrin? Hey Parîsa xweşik, hey Berlîna xweşik, hey Kînya xweşik, hey Vienna xweşik. Ji Qasimlo heta bi Sekîna û Leyla û Fîdan. Hey Parîsa xweşik! Ma ji îro pê de tê parfanên xwe bide kê? Ma ne tu hevpara xwînê yî. Sê xezel bûn. Sê xezelê çavreş bûn û bejnê berfê bûn. Hey Parîs! Ka bêj lê ma çilo destê te li wa geriya. Qey te şoreşa Pastîlê ji bîr kir. Gote xezalên Kurda bi kîna toraniya avêtin. Bi kîna pêxwasan. Parîs çawa destê te li xezalê Kurda digere. Do bû dema ku tu radiza li ser destê Sekîne. Sekîna ku ji te re dîroka jinan digot û dilorand. Dîroka Hinê û dîroka Dêrsim û Mihabad û Koçgîrî û Newala Qesaba. Hê Parîs! Ez ê rojekê bêm di şanzîlêziya te de derbas bim. Ez ê kenê xweşkoka ji wir bidim hev û nerînên Sartre û rengên Renoir û Picasso. Hey Parîsa xweşik, çawa destê te li xezalên Kurda digere bêbextê? Amedê Amedê ma çend cara tê sînga xwe veke ji kevokên birîndar re lê? Ameda xweşik Ameda xweşik Dej çavreşê qendîl û zabê re bişîn Hinekî ji kilê çavê Sekîna ji wan re bişîn Hinekî ku kew xwe pê paye bikin kewên zozana Û bêje wa çavên reş Bêje hum huma berfê. Hina Sekîne ziwa nabe û ji Parîsa xweşik re bişîne Parîsa şevê, kevirê olperesta, hey Parîsa xweşik, çawa destê te li xezalê Kurda digere, hey Parîsa nexweşik, hey Parîsa nexweşik. Spas. Gelekî spas. Aha yanî helbestê bi xwe jî pirsekanî bîra min. Ez dixwazim wê jî wilo hinekê min ji xwe re li derdorê wilo herin û werin. Belkî em tiştekî zeft bikin. Dê mesela bûyer rûdan. Li gorî bûyerê êşên kûr. Windakirinên wisa bezîn bilind, şehîd, komkujî, birîndarî, girtîgeh ev pirsa hebûna Kurd di hundirê vê nasnameyê de wexta ku tê û ber bi deq, tekst, xeyal afirandin. Wexta ku tê û gerek bê derbirîn, bê gotin. Îca pirsa min çi yî? Gelo di kurmancî de îşe me ji erebî tune yê ana min nema behsa erebî dikir. Di baweriya te de hetanî kîjan radeyê helbesta ku îro bi kurdî tê nivîsandin, bejna wê yan jî dikare wan bejnan, wan êşan, wan wendakirinan di peyvê de biparêze û li gorî bejna wan xwe derbibirre. Yanî bejna wan ji heme aliya de ez bibêjim. Heger êş be, heger xweşî be, heger heger li gorî wê. Di baweriya min de. Li gorî em bêjin li peyçûna te û. Di baweriya min de helbest tiştek ji helbestê feqîrtir tune ye. Helbest guneyê feqîrê wek takî rîhanê ku li ber ber sîkê derdikeve. Yanî tilîka xwe lê xwe wê bejnayê bişike. Helbest wilo ye. Baweriya min helbest nikar bike. Di bûyerên Kurda de, di wêranên ku hatine serê Kurda, dîroka Kurdî, nexasim ji salên 84, 83, 84 yanî em bêjin dema tevgera Kurd ya li Bakur bi taybet dest pê kir, yanî ew rûpelik ji dîrokê bû. Di baweriya min de çi wêranên wê bin, Çi xweşiya wê be, çi serkeftinên wê bin, çi destkeftinên wê be. Helbest nikare, helbest gelkî kurt e û kin e li ber wê na. Tenê roman kare vî tiştî bîne ziman. Ev nerîna min e bi kurtî. Tenê roman kare êşa kurdî, kêfxweşiya kurdî bîne ziman. Mixabin heta naka wek min şopandiye, ez li aliyê başûr xweşik nizanim, wek ku min şopandiye hîna ew roman min nedîtî. Di kurmancî de. Yanî ew jî ji xwe pirsekî yanî ka. Yanî helbest mamoste helbest bêtir haletik e. Yanî ev helbesta hanê niha min çilo nivîsand. Wênakî Sekîne heye awlo ji tenişt dike awlo dinere û kamîra awlo wê digire û wilo dinere nerînkê tu dihise hezkirin û xerîbî û xweşikbûna Kurda û hine Ez heme min di rûyê wê didît wê kêlîkê. Yanî ku min ew sûretê wê nedîta belkî min nenivîsanda. Îca ji xwe mebesta min belkî nizanim belkî min xweşik wisa yanî nehûnand pirsa xwe. Meselen şehadeta Sekîne. Ji bo bê ziman pêwist e wexta ku bê ziman hêjayî bejna wê be ew derbirîn. Yanî em meselen bi helbestek Wisa nizmî, bêwate em behsa wê nekin çêtir e. Mebesta me ew bû. Belê. Û ez niha dibêjim tiştekî ez vegirîm dîrokê. Yanî di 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 komkujiya Helepçe de. Yanî niza belkî tu zani û tu şahidê bûyerê ku min helbestek dirêj ser nivîsand ne wilo? Di ji wê wext ji wextê de ji wê demê de min gotî ez dîsa jî ez niha ka dubare dikim. Wêranên wilo mezin ê ku helbestik nexweş li ser wa binivîsîne dibe şirîk û hevparê kujara. Ê ku helbestik nexweşik li ser Sakîne deyne yan li ser Helepçe deyne dibe hevparê ê ku ew kuştine. Eyn heta vêna ez hinkî tund im û tûj im. Ji ber yanî gotina rexne vanekî Elman hat bîra min dibêje heger tu bi awayekî sade û nekûr van bûyera, van bare, haletên ê wijdanî derbibire, dibêje tu yanî di dîrokê de dibi şirîkê tawanbariyê. Rast. Ez ez pê re min 100%. Pê re ya mamoste ez te tişkî bêjim. Niha girtina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan. Yanî bûyerek mezin e di dîroka Kurda de. Min gotinik tenê ser nivîsand û min nikarîbû helbest temam bikiribaya. Min tenê gotinik gotiye, min gotiye ez ê guhê wa biqelêşim û dianiya te bidim. Ev ji ji ev bû 14 15 salê me li dora vê gotinê dirim û têm û ez newêrim helbestê binivîsînim. Ez tenê dibêjim ez ê guhê wa biqelêşim û dianîka te bidim. Ji ber ez naxwazim bibim hevparê kujara. Yanî îca ew ew yanî pirsa berpirsiyariyê ye yan pirsa meselen behremendî û mewhîbetê ye yan pirsa em bibêjin yek bixwaz xwe li tevlî tişta bike mesela îro em giş derbarî Helebça dinivîsînin îca hema yanî pêwist e hema her kes binivîsîn tiştekî wisa di jiyana me de heyî yanî. Yanî baweriya min de ev vedigere mesele çi ye? Mesele min e mamoste niha. Di salê dawî de nexasim di salê dawî de piştî hebûna înternet gelek pîvan û zagon gelek tevlihevî çêbû bi rastî. Yanî nihaka her kes kare raj nema racin pela jî yanî wek dibêje şikir ji Xwedê re ew kompîterê wan li pêşiya wayê tek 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 ez ji te hez dikim tu dej min berde halê min tune ye nizanim çi û te dî şand û derket û roja dî jî sûretê xwe awlo kir. Di ber derket û bû helwestan û diri festîvalê jî û xelatê jî pê ve dikin û sûretî wî derdikeve û nûça di jî derdikeve. Ev bi rastî kêşak mezin e, mişkilak mezin e. Ev ê hanê ji xwe ji bo va kesê hanê ez jî dibêjim nêzîkî bûyerên muqedes nebin. Ez tînim bîra te gotinik tim me ji hev re digot. Te dît digot yekî cotkarkî kurd digot hêsirên xwe yî giran biha bi giriyê erzan bela nekin. Belê. Hêsirên xwe yî giranbiha yan jî kulên xwe bibûrîn. Xemgîniya xwe yî giranbiha bi hêsirên erzan bela nekin. Îcar li vir mesen tişkî di jî tê. Ji ber em derbasî vê mijarê bûn bi rastî bi dilê min jî ji ber çima yanî yanî bi dilê min ji ber çi ji ber pirsa kurdî û kurmanciya me bi xwe jî di vir de heye. Meselen heger tu van pîvana îca ku tu deyne û tu em bibêjin şêweyên nivîskariyê li gorî asta heyî ya kurmancî jî dest pê bike pîvan û sînora deyne ê di asasê xwe de em bêjin nayê xwendin. Perwerde tune, dibistan tune, mamoste tune. Heger em jî em ji xelkê re bêjin nenivîsînin yan jî em bibêjin Tiştên baş binivîsînin, yanî li aliyekî ca em jî nabin bi awayekî şirîkên vê em bêjin bişaftinê, vê guhijînê. Di baweriya min de mesele ne mesela ku mero rê li pêşiya wa bigire yan jî rê li pêşiya kesekî veke. Yanî ê helbestvan ne bi hacet e ku tirê jêr veke yan jî tirê li pêşiya yî bigire. Helbest xwe derdixîne ê helbestvan wê derkeve Ne bi kêfa min û ne bi kêfa te. Tenê tiştê ku ji wa tê xwestin gerek vegerin bingehkê xwe ave bikin. Wek mînakek pêkenokî zê bêjin. Yanî Cegerxwîn dema ku digot keça Kurd here dibistan û raje qelem û defter û nezanim çi û ji bo te rizgar ke Kurdistan wê demê belkî li gundkî kamil jinekê lê nedixwend. Yan jî li bajarkî dibistan tune bû. Tune bû yanî. Yanî Cegerxwîn bi rengekî gelîrî dinivîsand. Ji xwe ew mesela gidîn ha naxwazim têke mesela helbestê û gelîriya wî wilo. Ême heta niha 2013 de ne em na niha hîna hinek hene dinivîsîn dibêjin keça Kurd her dibistan û her raj nizam çi ya û keça Kurd çû dibistan. Dibistan xilas kir, unîversîtet xilas kir, zewicî, keçika wê çêbû, keçika wê jî xilas kir. Raj tivingê û Raj tivingê û dinya xera kir. Heta niha hîna yê helbestvan, îca ka helbestvan li ku maye? Ka rihê helbestê li cem wî ku ye? Ê ku ev rih nedîtibe çilo kare helbestê binivîsîne. Mamoste ê ku tabloyek nexweşik li mala xwe dalqîne û ji min bêje ez helbestvan im ez bawer nakim. Ê ku qapê kîtaba wî, qapê dîwana wî nexweşik be ez naxwînim hundirê wê na. Ji ber xwitê çavê xweşikbûnê nas neke nikare helbestek xweşik binivîsîne. Ya na xwe rê li ber kesikî nayê girtin. Helbest wê derkeve. Yanî di vir de Yanî wek mesela ku mirov rewşa kurdî paşguh dike yanî. Em xwe bi yanî aniha pirsek wisa heger bê kirin. Ne hicet e, na ne hicet e, na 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 ez qebûl nakim, ne hicet e. Niha hinek bes ez ê ez ê bibirim, kurdê ne ne. Niha hinek hene dibêje ê wê demê ne, dibêje ew di dema wî wilo dixwest. Ne wilo? Ew ez ê niha tişkî bîra te bînim. Umrul Qeys berî misilmantiyê dinivîsand, ne wilo? Yanî ev 1480 sal çêbû. Berî 1880 salî helbesta ku nivîsandî niha îro yek dixwînî çavê xwe digire hawilo û difirri pê re. Ya ma dema wî na ev dem bû. Lê ji vê demê re jî dibe. Ev helbesta hemdemî ye. Tiştê helbest yan helbest e û hemdemî ye yan şixulê pêkenoka ye henekpêkirinê yanî. Ew di di mesela nirxandinê de, di mesela rexnekirinê de, di mesela em bêjin bicihkirina em bêjin ast û xeyal û derbirîn û şêwaz û ziman û dolmendî û lawazî di wê astê de yanî em ez karim bêjim baş e. Lê li aliyekî din wexta ku îro em bibêjin 5 milyon şairên ê ku tu behsa wan dike hebin. Ne çêtir e em bêjin gi pênc hebin di demekê de ku hêdî hêdî kurmancî ber bi talanê diçe. Yanî ew jî ew jî pirsek yanî. Ti li meseleyê binêrî ji aliyê netewî ve, ji aliyê ziman ve. Ji aliyê ziman ve, ji aliyê. Ya bera hem min binivîsînin. Bera tev bibin helbestvan, ser serê min bera bên qurbana çavê wa bin. Bera. Bes ne helbestvan e. Erê îca ew Mesen dibêjin mesen Ji ber çi mamoste? Ji ber winda dibe. Ji ber winda dibe. Yanî nema kes helbestê ji ne helbestê nas dike. Bere binivîsînin. Baş e, ez ê ji wa re bitebtibînim ser pişta wa jî xem nake ji ber zimanê me di xeterê de ye, hebûna me di xeterê de ye, nasnama me di xeterê de ye. Ev tiştik baş e. Bes ne mena wê helbestê dinivîsîne. Îca nerîna ku bila her kes binivîsîne. Bere binivîsîne. Sibê Tê li seradê dikeve, baş û pîs ji hevdû cihê dibe. A dîtir jî meselen bersivek dî jî heye li vir. Meselen dibêje xelkê giş ewro nivîsandî di wextê xwe de. Ev xelkana giş ketine antolojiya de. Antolojiya şiira îngilîzî heye, a fransî heye, a nizam çi heye, a niza çi heye. Lê îngilîz û fransî û heger tirk bin ya ereb bin ya faris bin ji wan hezarên ku di antolojiyayê de hene bi tenê çend heba nas dikin. Yanî ev jî heyî di. Tamam. Yanî ez ne dijî keskî me, ne ji heqê min e, ez ne polîs im, ez bêjim ji kesî bêjim binivîsî yan nenivîsî. Belê. Mişter behsa helbestê kir. Helbest çi ye? Belê. Min got ez dîsa dubare dikim. Ê ku helbestê binivîsîne ne ferhengok jêr lazim e, ne qehr jêr lazim e, ne mejiyê xwe biesirîn jêr lazim. Helbest va gotinê xwe sivikî xweşik kare helbestkê binivîsî. Ber heme binivîsîne. Bes ez dibêjim gerek pîvan heyfa xort gelek xortê me hene xweşik dinivîsînin. Xweşik tirsa mil ser va kesa bingeha bingehê ji xwe re ava nakin. Bingeha me her tune. Niha ka bingeha me çi ye? Yani helbestê Kurdî ê kevn ê klasîk. Tu dexê ser hevdû de hemû hemû qey ûl qader kir. Ma ne wilo ye. Yani em deh yan heft helbestê heymen nas dikin yan çend kî Feqê Teyra û Cigerxwîn û Melayê Zîrî Ehmedê Xanê. A ev çi cema heye? Ka çi cema heye yanî? Bes tiştik dîl ba me heye fireyê kes dihênê xwe nedî. Stran. Dengbêjî. Min gelek cara behsa helbest nakirî. Mesela niha min tiştin çûçik çêkirine ji strana Kurdî min derxistine min navê kiriye Hayko. Hayko bi Kurdî. Yanî hezar haykoyê me ji ê yaban xurtir e. Kulturek mezin û fire li cem me heye ji ber devkî ya me nehatî nivîsandin. Ez dibêjim gerek ev li vê vegerin ji xwe re bikin wek stûnke. Çavkanî. Wek çavkanîke. Wek çav xwe bispêrinê pişta wa pê hebe. Yanî dema stranek dibêje ez ne li vir im û ne li wê im û ewrekî reşî biçûk im li ser behrê im û ev mesela wicûdiyetê, mesela hebûna însan, sufiyeta însan derdixîne. Însanek ne li vir e, ne li wir e û ewrekî biçûk e û reş e û li ser behrê. Ev xeyalê hanê, ev çima ez ê vê nafê dê jê nekim, ez ê helbesta xwe Kurdî, ha ez ê ji xwe li ser ave nekim helbesta yanî. Îca destan e, efsane ne, dengbêjî ye. Bi hezara, bi hezara hene. Kelepûr û mamik û. Mebesta me ku em vegerin vana, vegerin va tu bixwaze bibe helbestvankî Kurd nûjen tê ne dirya Nîzar Qebanî û Mehmûd Derwîş û Imrul Qeys û Entera bin Şeddad re tê bibe yekî nûjen. Tê diriya va strana re. Va helbestar e. Divêt wana vexwe. Divêt xweşik melayê zîrî jî fêm kiribû. Divêt te cigir xwîn jî xwe dibû. Divê nizam çi divê. Bes divêt nema bêje keça Kurd her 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 dibistan ji bo te navê çi ye? Rizgar bike Kurdistan. Belê belê. Taha em tişkî din guhdarî bikin. Berî wextê me here zanî. Ez dixwazim bi rastiyê bi cara wilo ji zû de jî me guhdarî nekiriye li xwendinê û wê pir baş be ger helbestek din jî Kurdî hebe wê baş be. Ez ê hinka ji dîwana xwe bixwim. Erê hinka bixwe ji ber pênc deqeyê me man hêdî hêdî ber bi dawiyê diçin. Lê çi ji me re bixwînan? Gelek sal derbas nebûne, tenê 20 sal. Pencere ew pencere ye, zikak eynî zikak e. Hîna ew dêlî pê ve hildikişe, hîna dixwaze xwe bigihîne te. Gelek sal derbas nebûne. Gelek sal derbas nebûne. Tenê tava rojê rengê pencerê guhertiye. Tenê demsalan boyaxa pencerê weşandiye. Gelek sal derbas nebûne. Tenê 20 sal. Ma 20 sal çi ne? Gelek sal derbas nebûne. Pencere ew pencere ye. Lê nema tu tê de yî. Ne jî rojê sed carî tê vekirin û tê girtin. Ez jî nema di wê zikakê re derbas dibim. Gelek sal derbas nebûne. Debera pencere bigirî, ma 20 sal çi ne? Te dît çawa dil dişkin, te dilê min dît? Mirî hemû di dibistana jiyanê de têka çûn. Kurd ji eynî tiştan bi nefret in, ji eynî kesan, ji eynî dewletan û ji hev jî. Kurd. Belê. Wilo 40 salî li te geriyam ta ku min tu dîtî û dema te dev ji min berda tenê çend deqe ji te re divabû. Rojekê keçê rojekê ez ê ji te bipirsim ew şûrê te ez pê serjê kirim çima ko bû? Ez ê vêna ji bo leşkerekî Tirk jî bixwînim û bes. Fermo. Ji bo leşkerekî Tirk. Ho leşkero! Xwedê du dest, du çav dane te. Da ku tu bi her du çavan li yara xwe meyzekî. Bi her du destan guliyên wê ên reş bihûnî. Yan jî bi wan baqê gulan pêşkêş kî. Ho leşkero go tu nezan bî ji Xwedayê xwe bipirse. Yan jî ji dilê xwe bitirse. Ew ê ji te re bibêje, lê tu napirsî. Bi çavên xwe tu rêka evîndara dibirî leşkero û bi her du destên xwe tu radihêjî du seriyan û wêneyan dikişînî. Leşkero ji Xwedayê xwe bipirse yan jî ku tu bi dil bî ji dilê xwe bitirse. Spas. Ez pir kêfxweş bûm. Bi rastî jî gelek tişt man. Her helbest jî hebûn, gerek min jî bixwenda hinek helbestê te lê bi her hal em ê gişî bihêlin hetanî carek din hevpeyvîn nedin û pirsên derbarî ka çi proje hene çi tune ne giş çûn lê dîsa jî ez pir kêfxweş bûm û bi baweriya min de germ jî derbas bû ji ber ez pê nehesiyam jî bê çawa çû. Spas ji bo amadebûna te û bi navê te heger destûrê bide nivîskarê me helbestvanê me Taha Xelîl û bi navê xwe jî Ehmedê Huseynî spasiyek pir germ ji bo we binêrên hêja. Bi hêviya ku nêzîk em dîsa hevdû bibînin di bernameyeke din de. Şeva we ya mayî xweş be, em her du xatirê xwe ji we dixwazin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.